Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzama na yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Maîde ayet 9. Di van her du ayetê ewil de Rabbê alemê behsa bawermenda dike û behsa kafira dike. Ka Allah Teala ji bawermenda re ji ehlê îmanê re çi wade daye, çi hazir kiriya û Allah Teala ji kafira re çi hazir kiriya behsa wê dike. Bismillahirrahmanirrahim. We'adallahu Allah Teala wade daye yanî peyman û ehd û soz daye ji kê re? Ellezîne amenû ji wan kesê ku îman anîne, bawerî, îman, bi Allah Teala, bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî, bi roja qiyametê bawerî anîbin. We emîlû salîhatî û emelê salih kiribin. Emelê salih yanî tiştê ku Allah Teala emir kiriye bêne cih û tiştê heram û qedexe xwe jê dûr kiribin. Hayêdî Allah Teala ji wan re soz da Bi we'deke xweşik got çi ya? Lehum mexfîretun, ji wan re efûkirina gunhê wan heye, we ecrun azîm û ucretek, xelatek û sewabeke mezin jî heye, got çi ya? Got cennet e. Erê. Yanî evane hey wê çine cennetê. Guneh newa got hebin jî piştî got ehlê îmanê ne. Guneh newa go hebin jî ji xeynî şirkê go hene, Allah Teala'yê wa jî efû bike û ucreteke mezin, xelateke mezin wê bide wa. Eva ji vê ayetê jî hate fêmê go Allah Teala cennetê û efûkirinê dide bawermenda ehlê îmanê tenê ê go kafir bin Allah Teala cennetê nadê wan û wan efû nake. Eva êdî behsa kafira jî dike. Vê wellezîne keferû ewanê go kafir bûne Yanî bawerî bi me, bi pêxemberê me, bi kîtaba me, bi roja qiyametê neanîne. Pêxemberekî me înkar dikin. Pêxemberê herî dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam qebûl nakin. Kîtaba herî dawiyê vê Quranê qebûl nakin. We kezzebû bî ayatîna. Û ayetê me yanî vê Quranê li virê diqulbênin, înkar dikin, red dikin, henek û tinazê xwe pê dikin. Ha ulaîke vanê wilo eshabul cehîmî. Ewana Hevalê cehîmê ne, hevalê cehnemê ne. Ê bi cehnema te kirî, cehnema wa kirî. Yanî cehîm. Evana navekî cehnemê ye. Yanî ew hevalê cehnemê ne. Yanî însanekî ku îman bi me neanîbê, kîtabê me, ayetê me, pêxemberê me li virê quluban dibê. Ê helbet Allah Teala rehma xwe lê nake yê wî bike cehnemê de û dibê ji hevalê cehnemê. Ma ana di dewletê dinyayê de jî mane wilo na. Mesela her dewleteke dinyayê qanûneke xwe çêkiriye. Ew însanê wê dewletê jî serok û mezinê wê jî însan ne weke te ne. Hinek qanûn û nîzam çêkirine. Miletê di wê dewletê de ku qanûnê wê dewletê qebûl neke, li ber rabê, serî li ber qanûnê wê dewletê rakin û neyartî û dijminayiya wê bikin, ma ew dewlet wê maaş û qedr û rutbe û meqama û qenciyê wê li wa bike? Na, ew dewlet wê wa Teror îlan bike, wê wa bikuje, wê wa ceza bike û serê wa perçiqîne. Newlo. Çima dewletê dinyayê wextê ku tu li ber qanûnê wan rabê, çima te ceza dikin? Lê tu dibê ka ez ê li ber qanûnê Allah Teala rabim û bila Allah Teala min ceza neke. Na wellahî wê Allah Teala te ceza bike. Ji xwe ev heq heqê Allah Teala ye ku li ser Dinyayê di kaînatê de vî tiştî bike. Ew serokê wê mezinê mezinê wê dewletê wê partiyê sero serokek û mezinekî însanekî weke te ya. Tu ne mecbûrî biya qanûnê wî bikê. Lê belê Rebbê alemê ew Allahê ku em xuliqandine em ji tinebûnî çêkirine û team û fêkiyê wî, xwarinê wî, nîmetê wî em îstîfadê jê dibînin û dixwin û dibexwin, heq e ku em biya qanûnê wî bikin. Gava em biya qanûnê wî bikin Allah Teala wê Wada efûkirinê û cenetê bidê me. Wextê ku em biya wî nekin, înkar bikin, ayetê wî red bikin, Ê Allah Teala dê hûn jî hevalê cehnemê ne. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna, uzkurû bêne bîra xwe nî'metallahî aleykum nî'metê Allah Teala li ser we bêne bîra xwe. Ew nî'metê Allah Tealayê ku li ser we ne bêne bîra xwe. Yek ji wan nî'meta çi bû? Ev bû. Îz hemme watê ku qesd kirin qewmun qewmekî Yanî van kafirê Qureyşiya xwestibûn en yebsutû îleykum eydiyehum xwestin ku destê xwe dirêjî we bikin yanî zerarekê bidine we. Allah Teala jî çi kir? Fekeffa eydiyehum enkum destê wan ji ser we da alîkî win ji şerrê wana parastin û muhafaze kirin. Ha vî nîmetî bêne bîra xwe. Gelî bawermenda ev nîmeta ku Allah Teala li we kirî Got çi bû? Got qewmekî yanî van Qureyşiya, van muşrikê Mekkeyê xwestin got destê xwe dirêjî we bikin, yanî zerarekê û belakê bêne serê we, Allah Teala jî destê wan kafira ji ser we da aliyekî hûn parastin, ha vê nîmetê bêne bîra xwe. Û wettequllaha û teqwayî Allah Teala bikin. Teqwayî çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike û tiştê ku gotî neke neke. Ve alallahi felyetewekkelil mu'minun. Ê ku mu'min in, ê ku îman û baweriyê tênin, bila tenê tewekkuliya xwe birine ser Allah Teala. Ve alallahi li ser Allah tenê ne li ser ti kesî dî, felyetewekkel bila xwe bispêrin el mu'minun. Ê ku mu'min in, bawermend in, bila xwe bispêrin Allah Teala. Ve leqed yanî wellahî muheqeq Exezallahu, Allah Teala stand, mîsaqa Benî Îsraîla, Allah Teala ji Benûsraîliya ehd û peymanek wergirt. Ew ehd û peymanek Allah Teala ji van Benûsraîliya girtibû. Peyre wê ji me re bêje ew ehd û peyman çi ye? Wa be'esna minhum û me şiyan ji wan Benûsraîliya isney eşere neqîben, 12 kefîl. Vêga 12 qebîleyê Yehûdiya Îsraîliya hebûn. Watê got çiyayê Tûrûsîna Allah Teala Bakire Mûsa got were ser çiyayê Tûrûsîna û qewmê xwe jî bi xwe re bêne ez ê Tewratê bidime we. Ji her qebîleyekê yek wekîlê xwe şiyandin. Û weqal Allah û Allah Teala got innî me'ekum got muheqeq ez bi we re me. Leîn eqemtumus selata Heger hûn li mêja xwe îqame bikin, yanî heqê li mêjê hûn bêne cih, we ateytumuz zekate û hûn zekata xwe bidin, we amentum bi rusulî û hûn îman û baweriyê bi hemû resûlê min bênin, rusûl yanî hemû resûlê min hûn îman û baweriyê bi wan bênin, we ezzertumuhum û hûn wan resûlê min hûn alîkariya wan bikin, we eqraztumullaha qerzan hesenen û hûn Deynekî xweşik bi Allah Teala re hûn bikin. Yanî çawa? Ma qey Allah Teala îhtiyaciya wî bi deyna heye ku em pera bidinê de? Yanî di riya Allah Teala de wextê ku tu malê xwe xerc bikê ji bo yê hakimiyeta serkeftina dînê Îslamê tu malê xwe xerc bikê di riya Allah de weke ku te bi deyn dabê Allah Teala wê Allah Teala wa ji te re qat qat roja qiyametê mukafata wê zêde bidê te. Ha wextê ku hûn va tişta bikin, leukeffiranne ankum seyyiatikum, muheqeq ez ê gunehê we efû bikim, we leudxilennekum cennatin, û ez ê we têxime bax û bexçene wilo ku tecrî min tehtîhel enhar, di çemê di binê wa çema re, di binê wan bexça re çem diherikin. Bêje Allah Teala hê hingî ji Benûîsraîliya re got, Ku hûn li mêj bikin, zekata xwe bidin û hûn hemû Resûlê min hûn îmanê bi wa bênin û hûn alîkariya wa bikin, ez ê cennetê bidime we. Ez ê gunehê we efû bikim. Van Îsraîliya çi kir? Piştî Mûsa re got gelek pêxember hatin. Çi kirin? Îman bi wan anîn, wan kuştin. Herî talî Îsa pêxember hat, îman bi Îsa jî neanî û xwestin ku Îsa jî bikujin lê Allah Teala wî muhafaze kir. Herî dawî Muhammed pêxember hat, ji xwe qet û qet îman û bawerî bi Muhammed neanîn. Ê naxwe Allah Teala wan nake cennetê de. Allah Teala soz dabû, ehd û peyman dabû, gotibû ku hûn îmanê bi hemû Resûlê min bênin û hûn alîkariya hemû Resûlê min bikin, ez ê we têxime va bax û baxça de. Ê ka ana van Yehûdiya, van Îsraîliya îman bi Muhammed pêxember anîne? Na. Hemû Resûlê Allah Teala îmanê bi wan nayênin. Femen kefere ba'de zalika kesê ku piştî vê ehd û peymanê re bibe kafir yanî înkar bike hinek Resûlê min hinek pêxemberê min înkar bikin weke govan Îsraîliya înkara Îsa pêxember kirin peyre înkara Muhammed pêxember jî kirin ha ê ku kafir bibe Femen kefere ba'de zalike minkum ji we kî ji we peyre kafir bibe feqed zelle sewa'es sebîlî ewî nîvê riya rast winda kiriya yanî ji rêya rast derketiya. Sewa'ut terîq yanî nîvê rê ew derketiya. Yanî ji riya rast derketiya. Ê ana ev Yehûdî ev Îsraîlî kafir bûne an na? Belê kafir bûne. Îman bi Îsa neanîn. Peyre îman bi Muhammed jî neanîn. Ava du care bûne kafir. Ê naxwe ew ji rê derketîne. Ha êdî febîma neqzihim mîsaqehum ji bo ku van Yehûdiya ev van Îsraîliya ehd û peymana xwe betal kirin, ev soza xwe neanîne cih, me çi kir? Le'ennahum me le'net li wan anî. Yanî me wan ji rehma xwe dûr kir. Mana le'net çi ya? Dûrbûna ji rehma Allah Teala. Ez Allah Teala dibê me le'net li wan anî. Me wan ji rehma xwe dûr kir. Bi sebeb çi? Ji bo ku ev ehd û peymana ku me daye wan nanîne cih. Li me jî nekirin. Zekata xwe nedan. Îman bi hemû Resûlê me neanîn. Alîkariya hemû Resûlê me nekirin. Malê xwe di riya Allah Teala de xerc nekirin. Ê naxwe me lanet li wan anî û we cealna qulûbehum qasiyeten û me qelbê wan jî hişk kir. Goyî dî nerm nabe ji qebûlkirina îmanê re. Van Yehûdiya, van Îsraîliya çi dikir? Yuherrifûnel kelîme. Gotinê di Tewratê de diguherandin. Ew wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhî selatu weselam ku Allah Teala di Tewratê de ji wan re gotibû, ew diguherandin. Ew wesf û nîşan, ew gotin xira dikirin an mewazî'ihî ji cihê wê. Yanî pê dilîstin xira dikirin û we nesû û van Yehûdiya ji bîra kirin, van Îsraîliya mana ji bîra kirin yanî terk kirin, dev jê berdan hazzan mîmma zukkîrû bîhî hinek ji wan tiştê ku emrê wa hatibû kirin pê Di Tewratê de got çi bû me emrê wa kiribû me gotibû hûn ê li pey Muhammed herin, pêxemberê min î dawiyê Muhammed wê werê hûn ê îmanê pê bênin, hûn ê bidine pey şopa wî, ha ev ya terk kirin, ji bîr kirin. Mana got ji bîr kirin ne got yanî bi timametî jî ji aqilê wa çû. Zanîbûn lê biya wê nedikirin, terikandin. Hinek, mesela hemû tiştê Tewratê terk nekiribûn. Hinek emrê Tewratê terk kiribûn. Got çi bû? Allah Teala di Tewratê de gotibû hûn ê îmanê bi Muhammed bênin. Ha ev nuqte tenê nanîne cih. Ê Allah Teala bi sebeb wilo le'net li wa barand. Got hûn e dalaletê de ne û di kufrê de ne. Naxwe got em musliman jî em ayetê Quranê hemûa di heyat û jiyana xwe de bikine hakim, pê emel bikin. Lê ayeteke tenê jî Em pê emel nekin, em jî weke wa dibin, lenet li me jî wê bibarê û em jî ji rê wê derkevin. Îro alema Îslamê bi yek carê û êdî melayê wan, şêxê wan, alimê wan ayetê behsa li mêjê dibêjin, ayet û hedîsê behsa rojiyê dibêjin, ayet û hedîsê behsa hecê dibêjin, ayet û hedîsê behsa heqê cîrana dikin, ayet û hedîsê behsa heqê dêwbava dikin, ayet û hedîsê behsa paqijiyê dikin, ayet û hedîsê behsa qurbana dikin. Welhasil dibêjin, dibêjin, dibêjin lê ayetê behsa taxûta nabêjin. Ayetê behsa. Tewhîdê nabêjin. Ayetê behsa Bel'ema wan alimê ku ayeta difroşin û diveşêrin nabêjin. Ayetê ku taxût û zalim wê pê aciz bibin nabêjin. Ê ji xwe yê Îsraîliya Yehûdiya jî wilo dikir. Ayetê ku kufr pê aciz bibe, zalim û taxût pê aciz bibin. Tu wê ayetê nebêjî wa qaîdî tu dibêjî jî dîsa Îslam nabê hakim. Dîsa Îslam çênabê. Lomanê em misliman em di vî halî de ne. Bi milyona hafîzil Quran hene, bi milyona alimê Îslamê hene, şêxê Îslamê hene, îlahiyatçî, mala, waiz, ez ji te re bêjim muezzin, mielimê Quran qursiyê, filana, bêvana û ji xeynî êdî yê terîqeta û yê medresa ev qa hene. Yaw çima Îslam nabê hakim? Çima alema Îslamê di vî halî de ya? Ê lewra ayetê behsa hakimiyetê û tewhîdê nabêjin. Ayetê behsa taxûta nabêjin. Taxût kîn in? Bi taxûta re em divê ku em çilo muamele bikin? Ayetê ku new ne ayetê ku dibê bila alim ayeta nefroşin, neveşêrin, eşkere bikin ji insana re. Vî tiştî nayêne cih. Ê ji bo ku vana diveşêrin, haydî lomanê ev bela têne serê me. Û wela tezalû û ya Muhammed tu zahil nabê yanî Musliman hemû jî yanî tetteli'u tê bibînê ala xaînetin mînhum tê bibînê xaîntîkek Go ji van Yehûdiya çêbûa. Yanî her tim tê mêzênê go ev Yehûdî xayintiyê dikin. Îlla qelîlen minhum, îlla hindik kes ji wana ji van Yehûdiyê go îman anîn. Vêga hindik kesa îman anîn misliman bûn lê zafê wana hemû xayintiyê dikin. Yanî soza xwe nayêne cih. Ew ehd û peymana go me di Tewratê de me bi wan re danî Me gotibû hûn ê wesf û nîşaneyê Muhammed ji însanan re eşkere bikin û neveşêrin, nefiroşin. Ew neanîne cih. Êdî ya Muhammed her tim tê mêzênê guavana wê xayintiyê bikin. Fe'fu enhum, niha wan efû bike. Wesfeh û ji wan re musafehê bike, ferehiyê. Na eleqa xwe bi wan neyne. Înnellahe yuhibbul muhsinîn, Allah Teala hej Ê ku qenciyê dike hej wa dike. Ev ayet beriya ku ayeta şûr, ayeta cîhadê û ayeta herbê ku werê ev ayet hingî bû. Di goya Muhammed niha dev ji wa berda. Lê piştî ku ayeta cîhadê, ayeta şûr hat êdî ji wa re dibe ku ê ku xayintî kirin û zimandirêjayiya Îslamê kirin û li ber dewleta Îslamê serî rakirin em jî em ê şûr li wa kişênin û em ê bi wa re herbê bikin û em ê bi wa re cîhadê bikin. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemîn.